Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê. Tewerê me yê vê carê li ser têgehê cemaweriye di rewşenbîriyê de û mêvanê me jî di bo vê carê Diktor Bayîz Omer e nivîser û şanoger. Diktor hîn bi xêr hatin evê dîdarê. Gelek spas. Diktor gelek cara yanî têgeh û mefhûmê cemawer gelek edebiyata de û yan jî di gengeşa de Hind zelal nîne yan jî gelek ron nîne. Ez hez dikim yanî ji vê rê dest pê ji vê destpêkê dest pê bikim. Ka cenabê te destpêkê çawa rewşenbîriyê nas diket yan jî rewşenbîrî li dev te çi têge û çi mane heye? Spas. Rewşenbîrî taban li dîf rêbaza herekê pênaseyeka daye li dîf herekê li dîf têgehê xwe Pênaseyeka daye rewşenbîriyê. Yanî dibît hindek bêjin rewşenbîrî ew e tu rêzê li mafê yê beramberî xwe bigirî. Êkî dî dibêjît rewşenbîrî ew e tu rêzê li sirûştî bigirî. Yanî li bêje sirûşt giyanewer bît, bêgiyan bît. Yanî li dîf dîf rêbazê. Êkî dî dibêjît yanî pênasa eger em bêjin pênasa giştgîr ya ya şemî şemî ya berbelav ew e ku dibêjît roşinbîr ew e yê ji her zanistekî tiştekî bizanît yan pîçekê bizanît. Lê ez dibêjim rewşenbîr yan yan bît rewşenbîr ew bît yê yê tişta wekî xelkî nebînît. Belkî tişta rehend vedibînît yan jî rehenda bo tişta dibînît. Yanî em dikarîn hosa rewşenbîrî cuda kên ji xelkê dî. Mamosta çi girêdan heye di navbera ziman û mirov de? Yanî wekî du du têrm jî digel rewşenbîriyê. Belê. Mirovê rewşenbîr zimanê wî Deqîqtir bi erebî dibêjinê yanî wirdtir lê têt. Yanî demê behsa tiştekî diket peyvêt binecîh yêt pirmana yêt ne zêde ne kêm wî tiştî derbirînê jê diket yan yan wî tiştî dete xuyakirin. Mirovê dî mirovê ne rewşenbîr demê têt behsê heman tiştî biket. Bît dê gelek dîr û dirêj dibû. Te du seheta axivît heta bayê du deqêt mirovê roşinbîr wî tiştî bigehînît. Yan jî bît negehînît jî. Belê. Seyda yanî vêca cemawer û rewşenbîrî yanî du du mefhûm in, du têgeh in, du alîzm in, du diyalektîk in ez çêm bêjim. Baş e li vêrê cemawer çawa fêrî rewşenbîriyê dibît? A li vêrê li vêrê li dîf sîstemî ye. Yanî ka tu çi sîstemî bi kar tînî bo rewşenbîrkirina cemawerî. Berê de û heta niha jî du du sîstemê dibêje jêk cuda peyda bûn. Yanî sîstemê hevpişkiyê yê îştîrakî û sîstemê sermayedariyê yanî kapîtaliyê. Ev her du sîsteme herêkî rewşenbîrkirina wî ya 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 cemawerî cuda ye. Sîstemê hevpişkiyê de divêt mirovê rewşenbîr yan mirovê dixwazît cemawerî rewşenbîr biket biçîte di nav cemawerî de û cemawerî Fêr bike tu digel xwe rewşenbîrî bike tu digel xwe bînî te di nav rewşenbîriyê de. Ev e welê sîstemê iştirakiye. Sîstemê hevpişkiye ya iştirakiye. Sîstemê dî sîstemê em bêjîn yê sermayedarî kapîtalî ew ji dûr ve ew ew boyî ne giring e kî kî tê digehîte ew çi dibêjît yan tê nagihîte ew çi dibêjît. Ew li dûr Xîtaba xwe yan gotina xwe firê diket bo cemawerî. Defîne giring e kî tê digehît kê tê nayê. Ew dibêjît bila xelk bi xwe tê bigehît. Xelk bila bila xwe bastînît heta tê bigehît ez çi dibêjim. Ji ber hindê pîç pîçe cemawer jê cuda dibin bine du cemawer. Cemawerekê taybet çêdibît yê yê gel rewşenbîriyê û cemawerekê dî çêdibîtê rewşenbîriya wî gelek destpêkî ye. Doktor em hemî dibêjin cemawer. Em hemî dibêjin cemawer. Yanî çi nivîskar bin em dibêjin cemawerê me heye, çi stranbêj bin dibêjin cemawer, çi siyasetmedar bin dibêjin cemawerê xwe heye. Baş e, însanê sade jî hene dibêjin, ew jî dibêjin cemawer. Lê kes xwe ji cemawerî hesêb nake. Rast e. Hemî bi navê cemawerî taxivin boçî çunku cemawer wekî prensîpa de hatî cemawer jêderê hemî tişta ye. Jêderê hemî desthilata ye, jêderê hemî tişta ye. Yanî eger te cemawer nebî tu nikarî tiştekî bikî. Tu tu nikarî bila bila tiştif te hebît lê belav nabît, naçît. Di ciha xwe de mînît. Ji ber hindê hemî bi navê cemawerî taxivin. Lê em digel xwe ne rast in yan yan nizanim her miletek tê guhartin yanî miletek ji miletekî bî cuda bît. Miletê me yan yan em şên bêjî miletê Rojhelata Navîn Bahra Pitir holê ye. Mirovekê neye rast e. Tiştekî dibêjît lê tiştekê dî diket. Meselen bo nimûneyekê meselen demê xelkî dibînît kirasekê normalê li ber marke nîne tiranê di xwe pê diket. Yan yan çavekê ne baş berê xwe dide te eger neaxivî jî her çavekê ne baş berê xwe dide te lê diçî tu di mînberekê de bi navê wî taxivî dibêjî ew cemawerê min e. Bizabit yani ev tenaqudek heye yani hevdijiyek heye doktor. Ez hez dikim vê bizanim. Rojhelata Navîn ya belav ev tişt. Bele cihê cihê cemawerî li kêrê ye ji gotara siyasî û civakî û rewşenbîrî. Wekî berî no Kemal gotî cemawer jêderê hemî tişta ye. Divê cemawer cemawer binistire bît yan binaxe bît yan binyad bît bo her tiştekî. Lê gotara siyasî wekî me gotî ji sîstemekî bo sîstemekî, ji rejêmekê bo rejêmekê, ji dîtinekê bo dîtineka cuda ye. Yanî bît gotara siyasî ya Rojhelata Navîn ne wekî gotara siyasî ya Ewropî ye, ne wekî gotara siyasî ya Emerîkî ye. Wela vê gavê piçekê hindek tişt têkel bûn bît. Me karîgerî li Amerîka jî kirbît ew ew xwepîşandanê di vê dîmahîkê li Amerîka çêbûn we li me kir pîçeyekê şerma me bête xarê. Xwe li Amerîka jî digotin yanî digotin meselen bo nimûne Trump kesekî şebewî ye. Ango çi şebewî ye yanî? Şebewî ew e. Ango cemawerî ye. Belê cemawerî ye nav cemawerî de bes ew xwe ne zanî çawa ye. Hemî tişt girêdaye darayî ve perey ve. Her tişt her tiştê dinyayê heta rewşenbîrî jî girêdaye. Yanî tu wê tu wê cemawerî çawa rewşenbîr bikey pirêka pirêka ka dê çend pê vêt rewşen. Tu dikarî Tu dikarî welê bikey di sîstemekî çêkey, di sîstemekî bidanî ku pere ne rewşenbîriyê vebêt. Wî çaxî cemawer rewşenbîr nabît. Çunku pere ne rewşenbîriyê ve têt. Rêyek dî têt. Ew çi rêk e? Ew rêk bo nimûne meselen taban li her li her civakekî te Te texeka hey dibêjinê dibêjinê texa texa Nixbe. Nixbe ya hilbijartî. Ew texa hilbijartî ew hilbijartin li dîf hindek sîstema tête kirin. Li dîf çi tête kirin, kîj sîstemî tête kirin, civak yan komel dê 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 wisa wisa. Taban wextê ew nixbe ew nixbe ew e ew ê pare digehîtê. Ew ê ew ê li dumahiyê feyde diket. Baş e ew nuxbe eger te bi rêka rewşenbîriyê nuxbe çêkir dê bo te nuxbeka rewşenbîr çêbît. Nuxbeka rewşenbîr ew nuxba rewşenbîr dê bo te cemawerê jî rewşenbîr ket. Û bilhekis jî eger te sîstemê te yê hindê ye ku nuxbeka ne rewşenbîr çêket. Wî çaxî cemawer hemî dê ne rewşenbîr bît. Boçî? Çunku rewşenbîriyê biha namînît. Pare pê ve nayê. Kes bihayî nade te rewşenbîriyê. Dê bo te nuxbeka ne rewşenbîr çêbît, tu di civak hemî ne rewşenbîr bît. Çunku prensîpê destveînana perey ya ya diravî ne rewşenbîrî ye, tiştek din e. Doktor yani xwe di elamê da jî yani her yek ji me noke em ê liqayekî dikin em ê televizyonekî yani em bijin me cemawerek heye yani me bîner hene kewate sehet kene me. Baş e li vê rê yani boçî hindek ji me yan jî pirraniya me xwe mezintir dibînin ji cumhur. Yani boçî ma gelo me çend corê cumhurî hene? Me wekî me gotî me du curê cumhuriyet hene eger eger sîstemê sermayedarî bît ew cumhurê tu bi xwe li dor xwe kom dikî vêca pereyeka bît pereyeka bît bi rêya gotara siyasî bît bi rêya gotara ayînî bît gotara ayînî bît bi rêka gotara darayî bît ya madî bît her rêkeka bît tu kesekî li dor xwe kom dikî heta bi rêka gotara ya edebî jî. Yanî tu cemawerê edebiyê taybet hindek cara ye hey li hindek ciha li hindek cihan e. Dîv sîstemê ye. Ji ber hindê ew ew cemawerê taybet ew ew li dîv gotarê peyda dibît. Taban eve me gotî sîstemê kapîtalî de peyda dibît. Û cumhurê dî mînît. Bêje cumhurê dî eger Yanî hindek cara hindek guhorîn çêdibin ew guhorîn ne min tu neşê bêjî yanî ji nişkê ve te hindî guhorînek çêbû pîçekê livlivandinek peyda kir. Bes ew livlivandin gelek ne bi sanahî ye. Tu tu cemawerê dî jî bîniyet nav rewşenbîriyê de. Tiştek dî jî heye vê tu mirov ji bîr neket hindek hindek civak ew xwe Têgehê rewşenbîriyê yan yan bêjîn rewşenbîrî li nav wan e wekû wekû edetekî ye yan bêjîn wekû Keltûre yanî. Keltûre. Keltûre di nav wan de belav e. Meselen tu civakekî wekî civakê Îranê bigire. Rewşenbîrî di nav wan de keltûr e. Yanî berê xwe bidê tu her tiştekî dinyayê de derkevît, her kitêbek derkevît, her zanistek tiştekê nî derkevît, berê xwe bidê tu xilalî 24 demjimêra de dê te wergeran bo farisî. Ebeden. Cê de werger. Ev e keltûr e. Ev e keltûr e. Kewate çi ye? Kewate ev xelke hest ket. Yê wisa fêr bûy. Wisa yê fêr bûy, hest ket wisa her yê berdewam bêt ser vê vê rewşenbîriyê. Hindek civakê dî hez nakin. Vêca ji ber çi ye? Bît sebebê serekî ji ber hindê bît ku wekî me gotî ku ku layenê darayî darayî pê ve nayêt. Bît û bît jî civak xwe yê girêdayî bît şikevin da û heta heta niha jî yanî civakekê girtî bît. Yanî fêr nebûye, neçûye têkelî xelkî nebûye û ew prensîpê di rewşenbîriyê, wergirtina rewşenbîriyê û tiştê xerîb in li dev. Yanî werdigirêt bes yê xerîb in. Teb'en ev hemî ev ev gotine jî hemî ti rêjeyî ne. Yanî nav hemî civaka de mirovêt mirovêt wekî dibêjin erebî dibêjin yê felteyê tên yê Yê ku sîstemî derdikeve. Tafre. Ew tafreyê tên. Ew ew cuda ye. Ew cuda ye. Bes em çêwekî giştî heger bêjîn. Hindek civak hosan hene. Yanî hindeka kulturê wa ew e yê rewşenbîrî kulturê wa ye. Hindeka jî ne rewşenbîrî yê li du mahiya pêdiviyê tu e. Doktor kî wetket kî sebeb e ku cemawer di hindek qonax re yan jî hindek cîh re dibîte giştî. Û di hinek cihê dîtir de dibîte taybet. Me me got me got sîstemê ne hev pişk da yanî sîstemê ne îştîrakî da evet wisan ne yanî cemawer ne bêjin cemawer esasê hemî tişta ye bes ew xwe li dîf wê naçin. Yanî mebesta cenabê te ango yanî pîverên yan jî Pîverên nasandina cemaweriyê dikişe. Yanî rehendên îdeolojî jî hene tê de? Yê îdeolojiyê tê de hene, me got yê darayî tê de hene, yê gelek rehend tê de hene. Rehendên siyasî tê de hene, yê edebî tê de hene, yê gelek rehendê tê de hene ku tu cumhurî cumhurî cuda kî. Cumhurekî giştî pêlî û cumhurekê taybet çêkî. Gelek rehendê tê de hene. Lê rehendê ji hemiya girîngtir. Li rehendê şemiya girîngtir layenê darayî ye yê yê ka çi pê ve têt. Yanî eger rewşenbîriyê çi pê ve neêt ez xwe naastînim. Ez deh sala 20 sala ji emrê xwe nakujim biçim bixînim ku dê li dawiyê çi pê ve nayêt. Ne ez diçim şolekî kem diçim bime bazirganek diçim bime tiştek. Û dê hêşta hêşta du salê emrê destpêkê dê bime hemî tişt. Ev e ev e karîgerî ye. Bes wekî me gotî hindek prensîpê dijiyê tên yanî hindek civakê tên ew xwe rewşenbîrî di nav wan de kultur e. Yanî pere jî pê ve neyêt her heza rewşe heza xwendinê li defe ye û heza xwe rewşenbîrkirinê û heza wergirtina tiştênî li defe ye. Ev jî heye bes ev kêm e. Ev karîgeriya wê kêmtir e. Karîgeriya evadî zêdetir e. Û ji ber hindê jî di berê xwe de ye meselen yanî ji layenê eger tu siyasî ve wergirî berê xwe bidê her her hizbekê cemawerê xwe heye. Gotara xwe dikêşît gotara xwe û bît layenê de reyî jî tê de bît ha. Bît. Bes bahra pitir gotar e. Gotara siyasî ye dikêşît. Gotara edebî gelek cara dikêşît berê xwe bidê gelek cara meselen tu eger mujtemeyê neyê tu wekî yên me civakê wekî civakeke Ewropî wergirî dê berê xwe deyê meselen heke tu biçe şanogeriyekê dê berê xwe deyê cemawerekê berfireh heye hey. Bizabit. Û layekê dî bît tu êkî li ser cadê pisyar jê bikey bijiyê şano çi ye hema her nezanî şano çi ye. Ez hez dikim biçim nav vî babetî de. Doktor yanî te bîra min tiştekî îna. Li Misrê digotin li wextê demê sînema te ew pêşketî ne di sînema de. Rastî sînema li defwa yanî ez sînaet e yanî defwa yanî pîşe. Da muxricekê yan jî muntijekê dibêjte el gumhur ayiz kê de. Yanî ango çi? Cemawerî ev e divêt. Li vêrê ew cemawere meqsada wa pê çi ye? Aha ev e ye mesele cumhur Auzkî de taban ew di serdemekî de ev gotina hatine gotin serdemê demê demê îştirakiyet û hevpişkî kulumtê xwe de yanî dinyayê ya belav. Ewan çi digotin? Ewa digotin Cumhur Auzkî de yanî ez neşêm wekû rewşenbîriya wekî rewşenbîriya hevpişkî ye biçime di nav miletî de û miletê rewşenbîr bikem û bînim ew tiştê min divêt ez gehînimê hemiya tê bigehînim û digel xwe bînim. Na na efo doktor meqseda wan ne. Ez ê bêm. Belê eh. Ez ê bêm. E gotî e ne e nikarim wê wê karî bikem. Ez tiştekî dî dikim. Min pere divêt. Pere bi çi ve têt? Pere bi wî tiştî ve têt ew ê ew cumhurê sade. Şibak tezakir. Ew cumhurê sade çi divêt? Ez ê wî çêkim. Ev e rewşenbîriya. Ka xelk heş çi diket yanî? Rewşenbîriya civakî têk det, têk nadet. Bo min ne giring e. Bo min çend plêt dêne firotin. Ev giring e. Baş e ha ew plêt e. Ew plêtê dihêne firotin li ber pencerê. Yan jî li ber hola şanoyê. Yanî ew yek ji pîverên serkeftinê ye yan ne? Ez hez dikim vê bizanim. Aha vêca serkeftin, pênasa serkeftinê li vêrê divêt. Serkeftin ji êkî bo êkî cuda ye. Serkeftin zanî çawa eger em nimûnekê bînîn. Carekê gotin profesoreka Yabanî çû Misrê. Êzgek hebû gotine Sawt el Ereb. Ewî dî pê kir, çavpêkeftinekî pê kir. Gotê tu ev e cara çendê ye te Misrê? Got ev e cara duyê ye. Gotê tu kengî hatibûyî berî nûke? Got berî 40 sala. Berî 40 sala. Berî 40 sala ez hatibûm ev e cara duyê ye. Gotê te çi ciyawazî dî navbera her du hatina de? Gotî min du axiftinê ciyek cuda dîtin. Gotê çi ye? Gotî wextê hîngê ez hatîm Axiftinek gelek belav bû nav civakî de digote Ibn Helal. Ibn Helal. Gotî niha axiftineka dî şîna wê ye girtî gede. Gede. Zanî çawa ye? Yani ave eve kurtî diyar diket çend çend ciyawazî di rewşenbîrkirina xelkî de heye. Yani civak çawa tête guhartin berev kî ve diçît. Gede li vêrê ew e, yanî eger me me got em pênasa serkeftinê bikin. Gede li defane ew mirovê serkeftî ew e ew ê gede. Ew ê gede. Ew ê xwe bi rê ve dibet. Çawa xwe bi rê ve dibet? Prensîp hene, nînin, exlaq tê de heye, tê de nîne, ne giring e. Giring xwe bi rê ve dibet. Û gelek cara dibît niha def me jî, civakê me jî da niha ya. Tiştê wisa ye berçav gelek cara mesela babek dibêje kurê xwe berê xwe bide wê her çende zîrek e çawa xwe bi rê ve dibe çend û tu neşêyî çi bikeyî. Bît kurê wî çêt wekî wî biket û baştir jî. Bes ser xwe qebîl nake tindek şola ew ê dikete bes ser xwe qebîl nake tu tu wê yanî nav xêzana wa de hindek prensîpê heyn ew jê naderkevît. Ew ê he li van prensîpa naçît. Bît bavê jî dibêjtê bes ew her nawergirît ew ji prensîpê xwe naderkevît ew ji wî ji wan têgehê xwe naderkevît ew ê di nav binemalê de. Doktor ez hez dikim behsê tiştekî dî bikim. Gelek welata taban me behsê sîstema kir sîstemê yanî sosyal û kapîtalîzm û melekî û riyasî û parlemanî heta dûmahîkê. Gelek ji van welata peyva komar kar tînin. Yanî komarî. Filan komara yanî komara Iraqê bû nimûne yan jî komara Misrê yan jî komara Çîk ya heta dûmahîkê. Baş e ev yanî ev di urfê siyasî de yanî çi ye çi mana xwe heye? Komar ev e yanî cemawerî ye. Ê. Cemawerî ye, cemawer pîver e tê de. Lê eger em em berê xwe bideynê ev ê komarî bahra pitir li kî ve ne? Bahra pitir li Rojhelata Navîn û gelek pêgîrên pê. Komara filanê, komara filanê. Lê eger tu berê xwe bideye sîstemê wa, sîstemê wa yê melekî jî ji wî gelek baştir e. Gelek baştir e çunku bab diçê kur tê, kur diçê kurê wî tê, kur diçê kurê dî tê û hulê ye. Teb'en hemî destûrî, destûrê komarî hemiyê de guherît bes da da paşinkê kur bê te cihê babê. Hemî tişta de guherît hemî çu prensîp namînin bes da kur bê. Behsê yanî têgehê dike mefhûmê cemawer ango ew cemawere jêderê hemî desthilatan e. Ew we dibêjin. Ew ye. Ew we dibêjin bes kiryarê de ne welê ye. Kiryarê de ne welê ye. Cemawer li dûmahiya hemî tişta têt. Û û belge jî ew e cemawer di zengîntirîn welat de wehra pitir zengîntirîn welatê dinyayê ne cemawerê wan nan dest nakevît. Nanî bixwin. Doktor min wek dibêjin wek meqtaekî li ser ew dî min dîtibû. Edonîst, Edonîst şairê Berniyaz. Ew digot cemaweriyet ew şairê herî cemawer li pê hey ew şairekî faşil e. Yani weke'ennehu wextê cumhur berê xwe dide şairekî yan bêhtir pertokê wê dixwînin kewate ew ne serkeftî ye. Eve min gote te eve eve dîtine eve yanî ew li gel wê boçûnê ye eva cemawerê taybet vê tebît û cemawerê giştî hebît. Cemawerê taybet de tu ne giring e bo te wekî te gotî yan wekî wî gotî eger hemû xelk têbigehî tu çi dibêjî yanî tu tu ne tiştekî nû nabêjî yan tu tiştekî gelek giring nabêjî. Di vî vî sîstemî de di wî sîstemî de gelek cara min berî noke jî got wisa hizir diket tiştekî binvêsît ku ku bahra pitir xelk tênegehît. Ew baştir e. Bahra pitir xelk tênegehît de ew xelk xwe bastînît xwe bastînît heta têbigehît. Gelek cara Têgihiştina yan ew ew têgihiştina xelk dete wî, dete wî nivîserî dibît bo wî îlhameka dî peyda diket. Dibît ewî çi cara ew hizir nekiriye. Bes dibêjît dibît min ev tişte gotiye. Her nabêjît min min hosa ev ev ew tişte ew ê min gotî. Dibêjît dibît eve jî rast e. Ew bes ew dibîte jêderê îlhamê bo wî ku ew afirandineka dî biket. Bes eve ne di sîstemê hevpişkiyê de ye. Eve di sîstemê cumhurê taybet de ye û ew dixwazît wî cumhurek taybet hebît û ew dibêjît eger xelk hemû têbigihît ez çi dibêjim, mana wê tiştê min ne gelek baş e. Doktor yanî em li vêrê yanî em ketine kêşekî de. Yanî divê em nuxbê bidana rexekî û em cemawerî bidana rexekî. Wisa ye, wisa ye yanî. Belê. Nuxbe, nuxbe me gotî komeke ji nav cemawerî tête bilindkirin bo birêvebirina xelkî. Vêca çi rêvebirineka îdarî bît yan rêvebirineka rewşenbîrî bît yan rêvebirineka. Ya her layenekî. Komeke xelkî birêve dibet. Ji nav xelkî bilind bin. Bes giring çi ye? Ew prensîp, ew sîstemê wê komê ji nav cemawerî hemiyê bilind ket. Çi sîstem bilind bît? Ev giring e. Ji ber hindê di ber xwe de yê nuxbeya heye ya rewşenbîr e û nuxbeya heye ne ya rewşenbîr e û nuxbe ye jî. Ne rewşenbîr e bes nuxbe ye. Ser binyatê bît çend mirov hene yê bilind boy bît ser mirovê çend pere hene yê bilind boy bît heta dawî. Bel. Doktor ez hez dikim vê jî bêjim. Boçkî her êk ji me yanî daîmen wek bêjim bi erebî dibêjin îhtîfazê hebûna xwe dike. Ez û tu û filan kes yanî wek kewate em sê kesê ji êk cuda ne. Yani her yek me taybetmendiya xwe heye. Lê kes nabêj yanî mesela dibêjine cumhurê mizgeftê. Cumhurê yarîgehê. Cumhurê şanoyê. Baş ew kî ne? Zanî di derûnnasiyê de ew. Yanî boçî ez û tu du şexsê ji yek cuda ne û boçî ew cumhur e yanî. Belê. Di derûnnasiyê de ev e tiştekî normal e ku ku her mirovekî ezatiya li dev heyî yanî. Enaniyet. Enaniyeta li dev heyî û divêt ew yanî xwe bînît ew baştir e ji dinyayê hemî. Ev ev li dev mirovî heye. Ji ber hindê li vêrê hemî gava mirov hez dike dibêjît ez û tu û ew. Lê wextê dibêjî neve cemawerê mizgeftê ya neve cemawerê vê partê ye a neve cemawerê. Ev sofiyê vê mizgeftê ne û ev cumhurê vê şanwa heye. Belê ev li vêrê ev ew dîn e ev li dîf peyamê ne. Ew in ew li dîf peyamekê diçin. Bêje ew peyam. Li dîf çi prensîpa ye, çi pê ve têt, çawa wan kom diket, muhîm li dîfê peyamê çin. Wekî wê ye heku dibêjin ev e mirîdêt filan şêxî. Bizabit. Nefsê tiştî ye. Mirîdêt filan şêxî bin an endamêt filan hizbê bin. Nefsê tiştî ye çunku gelek cara hizb ne ya masûm e. Tiştê baş heye, tiştê xirabê heye. Bes endamê wê hizbê, hizbê me. Ena bijim li dinyayê hemê li hizbê me. Endamê wê hizbê yê mecbûr e her tiştekê ji hizbê derket bêjî te veyê baş e. Doktor min dibêjim dem jî gelek nemaye ma bijim deqek domane. Dibîtin her zimanek bi rengekî sehkete rewşenbîriyê. Li vêrê ez hez dikim tu ya Kurda bû min bêjît. Ka Kurd çawa seh dikene rewşenbîrî yan jî şîrova wa bû çi ye? Miletê Kurd. Miletê Kurd. Miletê Kurd bo rewşenbîriyê zanî miletê Kurd miletekî ewlen yê yê girtî bû û heta vê gavê jî yê bahra bitir yê girtî ye ne yê vekirî ye. Têkelî kêm e. Bo çi ew jî siruştê Kurdistanê tê. Siruştê asê Ne wekî yê çiya, ne wekî siruştê deştê ne. Siruştê deştê tu mecbûrî têkeliya xelkî bikî çunku yê vekir ye xelk tê tu çît. Tu mecbûrî xwe biguncînî digel xelkî. Siruştê çiya yê asê ye, hatinoçûna kêm e. Ji ber hindê tu pê pêdivî yanî pêdivî hindê nabî tu gelek xwe biguncînî digel xelkî. Xwe biguncînî yanî tê bigehî xelkî. Çi dibêjît û xelkî tê bigehînî ka tu çi dibêjî. Bo wî ne giring e. Bes ew ê li deştê bo wî giring e gelek. Çunku xelk gelek tê tu çi. Wek bercewendî yanî. Wek bercewendî, wek têkelî, wek ew dî gelek giring e da da şêt jiyana xwe bi rê ve bibet. Ji ber hindê di berê xwe de yê ew ê miletê divekirî rewşenbîrî zît nav xwe de belav bît. Gelek tişt nav de belav bin yekî ji wan rewşenbîrî ye. Boçî? Çunku têkeliyê digel her kesekî diket, digel her mile, her kesekî tu wê re radborî tu tê tu çît, têkeliyê digel diket, divê divêt bizanît ew çi ye, çi nîne, çi vê ye, çi vê nîne werdigirît û ka wî çi heye ya xwe jî dide tê. Bi vî awayî alogorî çêdibît, alogoriyeke şiwane ya rewşenbîrî ye, rewşenbîrî belav bît. Lê miletekê girtî yê di nav çiya de ne giring e bo wî. Kes nayêt. Rewşenbîriya wî jî dimînî digirtî. Eve çi pêdivî eve pêdivî bi liflivandinekê ye yanî vê tu sîstemekî çêkey bi liflivînî da da rewşenbîriyê wergirît. Ber hindê di berê xwe deynê me li van devera wezareteka hê navê Wezareta Rewşenbîrî. Çi manaya Wezareta Rewşenbîrî? Wezareta Rewşenbîrî yanî tu cemawerî rewşenbîr key. Wextê tu rewşenbîr key teb'en tu astekî rewşenbîr key, tu bi boçûneka diyarkirî rewşenbîr key wekî te divit. Ne ne rewşenbîrkirineka demokratî ye tu xwe rewşenbîr key an ka te çawa divê tu xwe rewşenbîr key ne. Rewşenbîriyeka muweceh e bi erebî dibêjin muweceh e. Ya arastekirî. Ya arastekirî ye. Heger eger eve nebît wezareta rewşenbîriyê pê nebit. Yanî çi wezareta rewşenbîrî? Yanî yanî ez miletî de rewşenbîr kim wextê tu rewşenbîr key tu dib astekî rewşenbîr kî. Tu berî wî de ye tiştekî. Bît eve bo miletê tu wekî yê tune zarorî bît. Bes bo hindek miletê dî ne zarorî ye. Hema wextê dibînin wezareta rewşenbîriyê tu wan dixwe me dikin. Doktor Payîz Omer zor spas ku tu vê xelekê gel me beşdar bû. Zor spas bo hewe jî ew em delî veda me û hîvîdar bîn. Me hindek boçûn lê guhart. Belê. Spas. Bînerên hêja em hatin dûmahîka vê xelekê heta em û hîn û xelekeka dîtir bimînin şad û bextewar.